Temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser babeta kiryarên PYD li Rojavayê Kurdistanê. Me mêvandariya Berêz Beşar Emîn, Endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê li Stûdyoya Arkê kiriye. Mamoste Beşar tu bi xêr hatiyê. Mamoste di destpêkê de girtina ciwanan ji aliyê PYD'ê ve, girtina siyasetmedaran, ev kiryarên ku te niha jî li gel min te temaşe kir vê raporta han de. Gelo PYD bi riya van kiryaran dixwaze çi nameyê bigihîne? Saet xweş. Di baweriya min de di baweriya min de mesela va kiryarê wan ji qelsî têne ji di nûçeya we jî dihat û di raporê de jî hat û di ragihandinê de jî hat û di gotinê kesê ê beşdar bûn bi me re jî aniha li li arkê di gotinê wan de jî hat. Bi rastî ev kiryarana Heger ew li xwe vegerin, evaya nakeve yek jê berjewendiya kurdîtiyê û kurdayetiyê ebeden. Du ew bi xwe jî bira xweş zanibin ev rengê gi dikin em milet tev di tefsîr dikin ji qelsîtî. Sisê ev tiştê gi dikin pê şe'biya xwe kêm dikin. Di nav milet di xwe dêşînin, hayê wan ji wan tune. Di nav milet di gelkî dêşin. Niha kes a xêrê ji wan re nabêje ji ber va kiryarê wan. Tev di dibêjin, dibêjin ev tiştê gi dikin rijêma bi esl me wan e dikir. Çima xêr yanî wextê heger gi ew dibêjin em desthilat in, heger ew dibêjin em îdare dikin, em rêveberiyê dikin, Gerek gerek ji ji kurdan re ji kurdîtiyê re gerek ne wan be, gerek ji milet re ne wan bin, gerek rengekî nuh bidin. Heger dixwazin xwe isbat bikin û hebûna xwe wê ne bi vî rengî xwe isbat bikin. Heger ew dixwazin bi rastî heger xizmeta yekrêziyê dikin ne ev e riya xizmeta yekrêziya kurd. Îro dibêjin yekrêziya kurd ew a herî girîng e, a herî em tev dibhewce ne. Ew e lê ne ev rê ye. Ev heye tev dixel tev dizanin ev heye ji qelsêtî ne ji xurtayî ye. Û her dikevin tengavîk ji wan re çêdibe, astengîk ji wan re çêdibe va kiryara bêtir xurtir dikin û bêtir dikin. Yanî yek wek anha we jimart ji serî heta binî heta anha ev tiştê dibin. Girtina xorta, girtina siyasetmedara ê din ê din hinek kes ne ana Evdirehman Apo û hevalê wî li Efrînê, ana hevalê Yekîtî Enwer Naso û Ebdilîlah Ewcê û hevalê wan yanî û anha jî muzahere û der ev wê wê bihêlin miletê me bêtir miletê me bêtir dextê bikin, miletê me bêtir di wecê wan de bisekinin, miletê me bêtir wan biêşîne. Ez ez heger Heger ew ew gudarî bikin li dengê milet ez dê va tiştan nakin. Lê xuyayî ji wan re ne muhim e. Tişt ji wan tên xwestin, me nekar wa tefsîr bike, ji wan tên xwestin loma vê va kiryara dikin. Belê mamoste ez dixwazim tu li gel me be, me nerîna te nas kir jî, lê ez dixwazim tu li gel me li nerîna li nerîna siyasetmedarên bajarokê Girkêlegê jî guhdar bike piştre me vegerin cem te. Belê temaşevan hêja niha me li nerînên Siyasetmedarên bajarokê Girkêlegê derbarî kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ji girtin û revandin û êrişkirina li ser malan lê guhdarî bikin û temaşe bikin. Ino mumaresat û kiryarê PYD'ê dijî kurdayetiyê ne bi tevayî. Yanî ew dixwazin Kurdên Rojavayê Kurdistanê, Kurdên Kurdistana Sûrî bê deng bimênin, bê proje bimênin. Ji ber li ino her car jî û her dem jî tê de difeşilin di vê proja xwe de, di vê pîlanê xwe de, ew jî xezaba wan a zêde dibe. Tu dibînî demê talî de êrîşên gunda kirin, li deverê Amûdê, li deverê Koçerata îro serkirdayên partiyên Encûmena Kurdî digirin. Di hemû di domê yên çarçoveya sekinandina ew şikandina projeya Kurdên Sûrî projeya netewî. Ez dibînim ev kiryarê di vê demê de di dema dawî de dibin berevajî ked û xebata gelê me ye di vê astengeha de di vê dema nû de û temamen berevajî xwîna şehîda û berevaniya wan li dijî terorê ev kiryar û karê dibê di berevaniya terorê de berevajî heva ez nabînim ti xizmetê ji milet dike û ez dibînim ev kiryar jî dikevne xizmeta kêmbûna qelsbûna kar û xidmeta çekdarê me de ê li berevaniyê li şerê terorê dikin. Ev. Hêviyê milet qels dikin û bêhêvîtiyê nav milet de û baweriyê milet bi çekdarê xwe zeîf dikin. Baweriya me de ev kar û kiryarê niha li ser xaka Sûrî çêdibin, Kurdistana Rojava, em gelekî va karê henê şermezar dikin û ev destdirêjiyê çêdibin ser miletê Kurd û ser rêberê Kurd, ser qadatê Kurd, ser çi însanê Kurdê xwey bîr û bawerî. Em dixwazin ev kesê henê Zûtirîn wext li xwe vegerin, zanibin çi dikin, em ne bi hacetê va tiştan a, em dixwazin miletê xwe rizgar bikin, wext ji me re gelek hatiya, ev destdirêjiyê çê dibin ser rêber û û qadatê Kurda û ser miletê Kurd bi rengekî resmî û bi ser destê miletê. Karê xwe yî hevbeş di xalên Serekey hevbeş de bikin, îro di şerê tîrorê em dikin, em ne vala ne, ji girtina siyasetmedarekî re û ji êrîşa gundekî re û em kes û karê xwe dijî hev dirakin, ev na ti carî nakevê. Belê temaşevan hêja ev nerînên siyasetmedarên bajarokê Girkêlegê bû lê niha ez vedigerim cem mêvanê me Beşar Emîn belê mamoste careke din tu bi xêr hatiye. Mamoste ta çi radeyê hûn ê xweragir bin? Ta çi radeyê hûn ê muqaweme bikin? Li cem ev gotinê ana va yanî gotin jî tedî wek dîtinê nirînê ê siyasetmedar e. Belê. Bi rastî jî gotinê me wek hevdûn e. Rast e em dibêjin ne di xidmeta kurdîtiyê de ye, em dibêjin ne di xidmeta û ev karê gijmetê xwestin şerê terorê û derê hana û ev tiştê dibin. Yanî tiştêk ew dikin va jî hev gelekî û em bera bêtir ne bi sebebê dûrketina me ne bi bêtir sebebê em hev dibêşînin. Çima îro anha li Amûdê li Amûdê îro anha wek derketinê xwepêşindanekê kirin û berî û berî niha jî xwepêşindan li Hesekê jî çêbû li Girkêlegê jî çêbû li Qamişlo jî li zêdeyî cîkî li gelek cî û li Ewropa û li derê han Ev bera nehêlin ev zêde bibe, bera nehêlin xelk bi me bikenin, em neqelsin, encûmena me neqelsê, partiyê me neqelsin, kar û lê em xwe wek wan nakin. Em xwe Belê mamoste li gorî nerîna we gelo PYD bi tena serê xwe van kiryaran dike yan jî biryar ji cihên din ji PYD'ê re tê û PYD tenê cîbicî dike, tenfîz dike van biryaran? Wer tê xwendin. Wer tê xwendin wek cenabê te dibêje wer tê xwendin yanî heger ji serê xwe be Ma heger heger ev xizmeta berjewendiyê Kurd dikin heta kengî ev di xizmeta berjewendiyê Kurd de yê. Wextê ku vî rengî mere lê dinere mere dibê qet'an ne ji serê xwe van tiştana dikin. Ev biryar xwe û gelek wextê di gelek diya de jî îşaret dihatine kirin ku nû biryar ne ji wan e. Çima wextê me nakin şirîkê biryara siyasî çi di hevpeymana Hewlêrê ye ku çi di û çi dihok. Wextê me nakin şirîkê xwe di biryara siyasî de delîlê delîlê gi biryar ne ji wan e nikarin me bikin şirîk karî bana me bikirane şirîk. E loma cihê sekinê yê. E. Belê mamoste ta kengî ev kiryar wê berdewam bikin? Çare çi ye? Ez dibêjim ew ê zû bibetirin û ez dibêjim ew ê zû li xwe vegerin û em ji miletê xwe jî re dibêjin bera manewiyatê wan bera hestê wan sist nebe Ev tiştê hane dibe tiştekî mueqetê zêdetir nikarin bikin û ew çiqas bikin wê miletê me bêtir israr bike ser xizmetê, wê bêtir israr bike ser kar û xebatê, wê bêtir israr yanî manewiyatê miletê me naêşînin. Ne nahêlin ehzabê me, encûmena me, nahêlin partiyê me û encûmena me ji kar vekişin. Wê bihêlin bêtir xortê me û keçê me û xebatkirê me bêtir Xebatê bikin û israr bikin ser xebatê pêşveçûnê. Belê mamoste ENKSê her dem daxuyaniya derdixe, kiryarên PYDê şermezar dike, hin caran jî xwepêşandanan li dar dixe. Gelo li gorî nerîna we wê daxuyanî û xwepêşandan karibin fişarê li ser PYDê bikin û kiryarên wê rawestîne? Eh. Cê me ji ewil di karê siyasî kiriye û em ê berdewam bin ji tê de û karê leşgerî jî li pêşiya me yê. Em heger ew tên xortê me digirin ji bo wan bibin leşgeriya neçar, Xortkî li vir û yekî dera han û yekî dera han re em ji wan re din va bi hezara xort hene rê bidin wan û pêşmerge hene rê bidin wan bera bên Ji xwe jî miletê Rojavayê Kurdistanê dibêje dibêje dema ku pêşmerge derbas bin. Dibêjin dibê çima pêşmerge derbas nabin. Yek jê ew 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 sebebin sedem cem wan bi rastî du du yanî em dibînin derbasbûna pêşmerge bi rastî tertîbek. Jêr divê ne ew biryara partîkê ya biryara qiyadakê. Ne ne ew bûye. Yanî tertîbek jêr divê ser mistewa mentiqê, herêmê, tertîbek heta herêmê û heta navdewletî, heta Herêma Kurdistana Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistanê serokatiya wê tertîbek jêr divê hetanî ev pêşmerge derbas bin û em dibêjin hin bi hin ew dem nêzîk dibe. Ew dem nêzîk Belê dibe. Mamoste Beşar Emîn, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û endamê berê yê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, tu îro mêvanê Stûdya Arkê bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te. Spas ji we.